Qafe tu qafa minî rindike tu yara minî Rojê tu xewna minî şevê tu bîra minî. Qafê tu qafa minî Rindike tu yara minî Şevê tu bîra minî Rojê tu xewna minî. Qafê nay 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 Qafê tu qafa minî Yarê tu yarê. Oo, qewet be Beşîr Beg. Ehlen we sehlen. Tu gelekî bi xêr hatî. Wê di nav xêrê de be birê min. Yaw çi xweş bûye, çi çi tu qet çi dikî, çi nakî, kêf û halê te çawa ye? Ê welleh Cebar tu dibînî qet nepirse. Kêf jî baş e û maşallah rew jî baş e. Ê ka were kerem ke were rûne were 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 were. Yaw keke Beşîr, wellahî te û Qasîm we tiştekî gelek baş kiriye ku vê derê vekiriye ha. Lê hewqa min ji we re digot Cebar, Qasim qurbana çavê we werin vê dikana kêleka min em bigirin cihê xwe fereh bikin lê we guhê xwe nedida min. Ax ax Beşîr wellahî tu rast dibêjî. Lê ew Nezîrê xinzîr hebû lê tev di riyê wî de karê me hemî têk çû yaw. Lê divê meriv pey tiştê çûyîn nekeve. Erê erê pey nekeve. Ev derê gelek baş kar bike ha. We tu çi dibêjî Cebar bi baweriya te kim nîne. Min nizanibû em ê hev qe ji vê qafayê pere qezanc bikin. Yaw serê Qasim heye serê Qasim di vî warî de pir dixebite yaw. Ji xwe zikî wî jî mezin e. Ji bo qezenckirina pereyan rind difikire. Yaw bi xwedê tu rast dibêjî belê belê eynen wisa ye. Ez ê ji te re qehwekî çê bikim bilê we. Na welleh ne hewce ne wele rûnê. Yaw tu nû hatî ha. Ya welleh ne hewce ye. Qasîm li ku ye? Yaw qet nepirse Qasim. Vê sibê hate qafê bi ûrê xwe digirt. Oy û çirreçirr û qurrequrr bi ûrê wî ket. Welleh hîna vê jî bû lê da çû malê. Yaw te deyn meynê xwe hemî daye? Aww elhemdulillah yek qurûş deynê min nemaye. Heke ku qafe bi vî awayî bixebitê di demeke nêzîk de Cebar ez texsiyekî jî dikişênime bin xwe. Yaw Beşîr, tu dikarî hinek pere deynî bidî min? He? Yaw agirê tûpê hinekî zêde ye ez ê kêm bikim aniha ez divegerim tê. Yaw Beşîr, ê wellahî tu hezar parot jî bidî min bes e ha. Soz ji te re 22 Adarê ez ê perê te bîrim bidime destê te. Em ê pir perekî baş qezenc bikin di rojekî de. Hele hele Cebar ev çi karê bi taybet e ku di rojekî de tê wa pere qezenc bikî tê bînî bidî min. Cebar, yaw tu bi xumanê dileyzî. Na lo, karekî taybet e ha. Ya welat qusûrê nemêzêne, devê min ji karê bi taybet agir pê ketiya ro şewitiye. Wê rojê ew Beko heye Beko, Bekiro. Bekoyê Hecî Elî. Bekoyê Hecî Elî hate ba min got qurbana çavê te kekê Beşîr, çend qurûş pere bideyn bide min ez ê karekî bi taybet heye ez ê di roja xwe de qezenc bikim bênim bidime te. Dilê min pê şewitî lo. Min jî rabû çend qurûş min dayê de roja dî dane çi bû Cebar bi tozê hate girtin. Hê perê min tên û hê tên û hê tên. Qusûrê nemezêne. Ez bi deyn pere nadime ti kesî. Kalo, roja Newrozê ez û hevalên xwe cilên wek hev li xwe bikin. Oo pir xweşik dibe wisa. Lê bila rengên wan ne wek hev bin a. Çima? Her yek ji we rengekî li xwe bike. Bila bibe wek gulîstaneke rengîn qada Newrozê ye. Erê erê, wekî çêlikên werdekan bidin dû hev. Qey tê zî bî şivanê werdeka bidî pêşiya wan. Çima ez dibim şivan? Bila rûken bibe şivanê wan. Jixwe kar û barê min heye di Newrozê. Çima? Ma tu pey ûrdarî qey? Yanê bi rastî çawa yanê tiştekî wisa ye, tiştekî pirreng e. Em ê qadê rengîntir bikin bi karê xwe, he? Hûn ê bibînin. Kalo, em ê bendikên kesk, sor û zer jî li ser xwe girê bidin û hunermendên werin em ê wêneyan bikişînin. Ez û keça xwe em ê têkevin serê govendê. Em ê Newrozê bi tehma Newrozê pîroz bikin. Lê em ji bo tiştekî din naçin, ne wisa delala min e? Kalo, tu xwe li ser agir bavêjî. Na kalo, tu tiştek wisa nekî. Çima? Hê agir bi te keve wê. Bila agir bi te keve. Qeşmerê qeşmer. Kalo ma min ji ber şelwarê te wisa got. Çima dixeyidî? Tu henekî xwe bi derpiyê xwe bike. Hela lê binêre. Her derê wî ji derve ye. Eyb e eyb. De kurik ra nexeyde lo, ji xwe ve ji xwe wisa got ha. Henekên pir xweş dike. Xanê, ji dewsa me teva tu xwe di ser agir re bavêje. Te di ciwaniya xwe de pir xweş xwe davêt. Ma nayê bîra te? Bîrê, te çima ji me re qet qal nedikir? Keçê de ew berê bû lê de çû ha gundî. Ditirse loma qal nake. Yaw netirse ez tiştekî xirab nakim ya. Yaw Cebar li qisûrê nemêzêne devê min carekî şewitiye. Yaw tu bi min bawer nakî? Yaw ka ji min re bêje tê çi karî pê bikî? Ez aniha bibêjim ez ê di qada Newrozê de egal û pûşî mûşî bifiroşim û wî bêje demek qet perî wî tune van karî piçûk dike. An jî dibe ku min bide girtin. A baş ez qala karê xwe nekim. Ho birako, ji xeyalan derkeve tu çûyî kû? Yaw ne wisa ne wisa. Çi wisa? Yaw tu yê pere bidî min an nedî min? Ez nadim. Binêr tu yê pişt re poşman bî ha. Yaw Cebar temam ez te fehm dikim, qezanca kafeyê heye lê ka çiqa heyîna wê heye hewqa çûyîna wê jî heye tev mesref e. Te hêca digot ez ê texsî bistînim ji xwe re. Yaw wela hema di nav peyvê de ji devê min derket min got lo. Bila wek te be Beşîr, bila wek te be. Yaw Cebar dizanî? Na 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 bila. Min got. Na bila na bila. Yaw na ez jî bê pere me weke te lo. Rewşa min jî ne baş e. Bi baweriya te kim Qasim pera ji min vedişêre. Te got Qasim pera didize? Ka hişme lo! Min tiştekî lo negotiye dengê xwe nimz ke ma nîne tê serên bêxê belayê de. Te anha got Qasim pera vedişêre? Ê ma min got diziye. Ê çi ferq dike? Yaw ka here lo. Pir ferq dike keça min. Ew der gund bû, ev der bajêr e. Tiştê ku me li gund dikir, em karin bajêr bikin. Xanê, tu çima xwe ewqas digewgirînî? Tu qal nekî ez ê dest pê bikim û tu nikarî bibêjî kir çi? Ê de ez ê bibêjim, ka te her aliyê din. Ew çima? Ma tu ji min fedî dikî? Ji xwe xew ketiye çavê min. Lê neyse ez ê li minekî çavê xwe germ bikim. Di gunda de bi coş em da baharê bû. Dema bahar dihatin, keç û xort, mezin û piçûk tev li qadekî kom dibûn û agir vê dixistin. Ê dema agir vê dixistin em ew çax zanibû ku Newroz e. Her kes xwe ser agir davêtin. Û ji te re bêjim di gund de jin û mêran strana digotin bi hev re heta berbanga sibê. Pîrawe jî stran digotin ha. Pîrê ez bi qurbana te be stranekê bêje. Here lo. De hadê pîrê hadê. Pîrê erbaneyê bîne. Bîne bîne. Ê welle bîne tê bistirî. Kendal, divê em çi bikin çi nekin kekê Şehmûz ji dikanê derxin te gorî. Karê me bi kê re ye? Dîlber re. Yew ez wek şanoger im xalo. Binêr ti çavê xwe. Selam aleykum. Ha selam. Kekê Şehmûz qe çi dikî çi nakî? Çi bikin em baş in ah wek berê. Hûn çi dikin we xêr e? Wellehî xêr e. Ez zû de nehatime dikana te min got ez werim serîkî bideme te ka tu çi dikî çi nakî. Baş e baş e baş e. Ka Dîlber tune ye? Dîlber hîn nehatiye. Bawo tu zanî? Bi çi dizanim? Îro qet karê min tune. Eger kar û marê te hebe, tu here karê xwe bike. Va, xêr e, gur li ku miriye tê alîkariya min bikî? Sehê dikî ha bawo. Wela rast e karê min heye, dibe ku ez herim tevlî xebata Newrozê bibim. Lê dema ku ez we herduyan bi hev re wisa Mirov hez û bêdeng dibînim, hûn dizanin, bawer bike ziravê min diqede. Ew çi ma? Ew çi ma? Ka tu pê derxe cebar bik. Kengî hûn her du bi hev re bigerin û wisa melûl bêdeng rûnin, tiştek ji bin we der tê. Ma wê çi binê me derkeve kekê Şêxmûs? Yanî me xwest em alîkariya te bikin, ger tu naxwazî. Wa tê jî li dikanê bî qey. Karê min jî îro tune ye. Hûn her du dîsa li pey çi ne he? Ya ma bawo em li pey çi bin? Te negot karê min heye, here li karê xwe binêr ji bo Xwedê. Tabî here li karê xwe binêr. Ji xwe ji bo Newrozê xebat tiştekî pîroz e. Divê hemî gelê Kurd ji bo Newrozê bixebite. Bixebite. Rast e. Divê hemû gelê Kurd bixebite, em hemû bixebitin û Cebar û Kendal Beg jî bixwin. Kekê Şêxo ma me çi te xweriye tu sed bêjî? Te got Şêxo? Şêxmûs. Şêxmûs. Rev rev. Ez rom. Rev em herin rev. Herine ku derê? Ma te negot em bi hev re divê bixebitin. Hadi rabe em herin Newrozê. Tabii yanî meriv divê bi hev re bixebite yanî esasinde însan hewce dike ku mesela ji bo hemî ka Kekê Şêxmûs kuçe şêvçiya karê min heye divê ez herime wê derê yanî wellahî ku ew nebûya ez ê muheqeq bi te re bihatime. Gava tu te negot karê te heye tu here. Ana jî karê te derket ne wisa? Kaso, tu reş û spî bibî Kaso. Tu rengên din bi dora te nekevin înşallah. Kewê tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bî. Kaso, tu rengê kesk, sor, zer, mor, pembe, qehweyî di jiyana xwe de nebînî înşallah. Qehweyî? Dilşa, qehwe maye, eger nemabe ez herim bînim. Heye kewê heye, hela karolê bêhna xwe bide ez ê ji te re çêbikim. Na, gerek tu anha çêkî yan ne hêsa min derbas nabe. Temam temam ez ê çêbikim lê tu xwedê tu bela xwe li kesî nedî. Wî, we tiştên nû kirine ser xêrê ve. Sabî, erê wele me rûyê wan guhert. Erê erê, çend quruş perê layê me hebû ew zî bir da va tiştik miştikê beredayî û hişt. Kewê, qey te û Qasim cardin şer kir? Qaso tu çarqozî bibî. Ew serê te bibîya sêla reş û te ber xwe nedîta. Ew ji bo çi keçê? Çanaxa te bişkê û tu bê anten û bê frekans bimînî. Dîmenê te yê herî baş reş û tarî be înşallah. Kewê kewê bi Xwedê min tiştikekî ji te fêm nekir lê. Xaltiya xanê, ez vî gamê ji hefteyê tu û birçî li ber te bê bihêlim jî heq e. Xwedê meriv ji xezeba te bistirîne welleh. Hêdî kewê hêdî. Ez nizanim tu çima ewqas nifira dikî. Ma hûn pişta Qasim digirin he? Min jî got qey hûn dostê min in. Keçê hela rûnê lê hela rûnê lê çi kirî çav re ji wê disa bi te. Xaltiya xanê, ev serê çar sal e dibêje ez ê ji te re plazmayek bikirim. Ê? Û wexta ku ez dibêjim va buhar hat, te plazma nekirî, dibêje kar û bar û tiştek din nabêje. Wey çavrijiyayo bi Xwedê her tu çi bînî serê heq bike. Ê kewê televîzyona we heye tê plazmayê çi bikî? Erê heye lê moda televîzyonan derbas bû lê plazma xweşik in, kubar in, zirav in. Tu dikarî bi dîwarê ve dalqînî zêde cih jî nagre. Dîmenê wê yê rengê wî gelek xweş e. Keçê palazma çi ye? Xaltiya xanê ne palazma, plazma. Ka ez çawa bêjim? Di serî de bêjim ne televîzyon e lê şûna televîzyonê digre. Ê qey radyo ye? Na ne radyo ye. Fîlm û rêzefîlm û bernameya zewacê jî nîşan dide. Keçê wan televîzyon e. Na ne televîzyon e lê plazma ye. Saet çi ye? Tune. Kekê Şêx min saeta te çi bû gelo? Ya ev çi ye deqê carekê hûn saetê dipirsin? Eger karê we heye derkevin herin. Ka gava de te digot ez şîfçiya karê min heye. Ji xwe xêra we nagihîje min. Na êdî dereng ez ê pişt re herim. Rast e dereng bû. Bawo ka te got karê min heye ez ê biçim. Temam ez ê herim. Gavek din wê Dîlber were ez ê herim. Dîlber îro nayê dikanê. Ew çima? Wele got ez ê Delal ji dibistanê bigirim û herim cem hevalekî xwe. Nizanim îro henna hevala wê heye çi ye? Erê erê Dilşa jî digot em ê herin kinca bikirin ji bo Newrozê. Erê tu dibê qey ez fabrîkator im her roj kincan bikirin. Qewet bê bavo hûn çi dikin xalo? Dîlber hûn ê kincên çi bikirin dîsa ha? Çi? Ma di heştê adarê de we kinc nekiriyabûn. Bes e ewqas tiştên fuzûlî nekin yaw. Kincê çi bavo em kincan nakirin. Ji xwe kincên me hene em ê wan Newrozê der xwe bikin. Ê ma xalê te digot, got gotine em ê herin kincan bikirin. Xalo kincê çi? Min negot Dîlber diçe kinca dikire heyran min got Dilşa û Rûken diçin kinca bikirin. Erê got Rûken. Neyse. Dîlber. Wa ez derdikevim. Xebata Newrozê. Tu jî li dikanê bimîn. Tamam. Wan her duyan jî bi tenê nehêle li dikanê ha. Tamam bavo tu qet meraq neke. Çi bavo? Ser çavê min, ser serê min keko Şêxmûs. Şêxmûs. Beşîr, ji kîsê min çay bide her kesî. Wey ser çava te hatî şirî kerem ke rûne. Ser çava Qasim Beg. 25 çay ez bidime te. 25 çay ez ê vexwim û kursî masa jî anha vexwarin. Qey tu henekê xwe bi min dikî? Na wala ez henekê xwe bi te nakim. Lê her hal de tu henekê xwe bi min dikî. Kal derdora xwe mezêne ji xeynî min û te kes heye? Ya bibexşîne ji kêfa min li derdora xwe nenêrî. Sedema keyfxweşiya te çi ye gelo? Wela birayê Beşîr. Ji zû de li dû karekî bûm. Ev kar jî pir girîng e, gelek girîng e. Îro min zilamek xist navberê û ev karê min hal kir. Wey ser xêrê be, ez jî anha rabim ji şirîkê xwe re qehwekeke ziwana xwe çê bikim. Lê şirîk, di vî karê de jî diha ji min hebe ha. Ya tu nizanî çi kar e, hema dibêjî min jî ji bîr nekî. Yaw em dest bavêjin çi karî dibêje min jî ji bîr neke. Tu dibêjî qey pisporê her karî ye. Ji xeynê ça jî tu tiştekî ji destê wî nayê. Xalo ev çi hûf pûfa wê ye? Hûn çima naçin malê? Yaw Dîlber. Yaw temam em bêjin Kendal ciwan e, tu pê bawer nekî lê ez? Lê xalê te? He? Tu min bawer nakî? Yaw 22 Adarê ha. Me 22 Adarê peyê te bianiya teslîmî te bikira yaw. Saet be. Wî kundirîn karin dikelû bidin min. Hop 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 tu çi kira dibêjî kundir kundir tu yî. Kê tu ji min re dibêjî kundir? Berê te ji min re got. Na min ji te re negot kundir. Madem min kundir nafişt çima hûn datin ser dezgeh? Li qisûrê nenêrin em wî kundirî bi tevahî difiroşin. Li çaxa vî kundirî jî bifirşin. Hop hop hop. Hela lê binêrin ji xalê min re dibêje kundir. Yaw temam qeş me ka birine saet çi ye? Ho qewet be ji we re hûn çi dikin? Ho bi xêr hatî Bedo. Sax bî sax bî çawa Dîlber? Her du hevalên te ez gêj kirim. Çima xêr e? Tu hatî wan bibîne wisa? Na ma ez ê wan bibim ku? De êdî herin û ji bo Xwedê hew werin dikanê. Dayê, divê em diyariyekî ji bavê min re bistînin. Ew çima? Ma hûn nizanin Şêxmûs îro beşdarê xebatên Newrozê bûye. Wa, ez te pîroz dikim Şêxmûs. Welle rast e divê em ji bo te pîrozbahiyekî çêbikin. Spas ji we re spas. Pîrozbahî ne ew cih. Welle Şêxmûs ev nêzî 50 salî ye ez her sal dixebitim. Lê kesî rojekê ez pîroz nekirim. Kalo, we berê dizanibû Newroz tê çi wateyê? Dema em zaro bûn me nizanibû. Tenê me digot qey ji bo hatina biharê ye. Lê dû re me fehm kir ku ne tenê ji bo hatina biharê ye. Bi serkeftina Kawayê Hesinkar a li hember Dehaqê zilimkar dest pê dike dîroka Newrozê. Ev roj rojek nû ye ji bo Kurdan. Ji ber ku zarokên Kurdan ji bin zordariya Dehaq rizgar bûne. Ji xwe Newroz tê wateya roja nû û ew roj ji ber ku serê biharê ye li hemû rojxilaşî tê pîrozkirin. Bavo qey di medreseyê de dersên dîrokê jî didan we? Belê, dersên me yên dîrokî jê bûn. Medreseyên wê demê mîna zanko bûn. Yanî mîna zanîngehan bûn. Hemû ders hebûn. Divê em Newrozê salê notî jî ji bîr nekin. Ew jî bi serê xwe dîrokek nû a Newrozê ye ji xwe. Rast e keça min. Newroz di me qedexe kirin. Lê bi serkeftina tekoşîna gelê me, berxwedana zindanan ev dîrok car din vejiya. Mazlûm agirê Newrozê car din vejand. Rast e. Serhildanên Cizîrê, ê Nisêbînê û ê li hemû welat em anîn van roja. Eger îro em Newrozê bi xweşî pîroz dikin, gere em keda wan kesan tu carî ji bîr nekin. Rast e keça min. Wey afiyet û nosîcan be şirîk. Sax bê. Beşîr Beg, ji me hemûyê re qehwe çêbike. Saet beş te re Beşîr Beg. Ser çava, ser çava hûn bi xêr hatin. Merheba Beşîr Beg. Aha, de bisekirin ez texmîn bikim. Te çi texmîn bikî? Cebar çima ji her kesî re qehwê dixwaze? Ka texmîn bike Qasîm Beg. Teqez dîsa projek te heye. Bibore Qasîm Beg te pê dernexist. Lê tu çima wê çaxê qehwe dixwazî? Yanî bêmane me dest bi karekî kiriye, karekî rojane. Yanî perê wî jî gelek heye yanî. Cebar, Şirîk ne lazim in ji we re? Bibore Beşîr Beg, şirîk mirîşk ji min re ne lazim in. Hela mirîşkê wekî te qet ne lazim e. Şirîkê min, xarziyê min Kendal û dostê min ê nêz Kral Bedo ye. Rê be! Wey hûn ji hev re sedcarî pîroz û bimbarek bin. Hûn ê dîsa çi karî bikin, e? Hûn ê dîsa têk neçin? Na, na, birê min vê carê wê bi ser bikeve. E, hûn ê bikeve, ser piştê bikeve. Yaw Cebar, ez pir mereq dikim. Ev çi proje û kar e gelo tu ji me vedişêrî? Beşîr tu pir mereq neke. Zêde mereq ne baş e. Yaw ma wê çi be yaw? Qey Kendal ji behîsê çend quruş qezenç kiriye ya jî Cebar kûpê xezînê dîtiye? Na kekê Qasim na. Vê carê ez li pişt xalê xwe me. Em ê teqez ji heqê vî karî derkevin. Hum, ev ne fikreke xirab e. Bi rastî li Amedê kûpên veşartî yên zêra gelek in. Divê ez destekî bavêjim vî karê jî. Ka qehwe, ka qehwe ya? He he erê va amade ez tînim ez tînim. Erê erê. Rûken, wê îsal kîjan hunermend werin Newrozê? Hevalên min pir meraq dikin ha. Dibêjin em ê bi wan re wêne jî bikişînin. Ma ewqas girîng e wê kîjan hunermend beşdar bibin? Ê dibêjin hunermendê em ji we hez bikin werin, em ê bi wan re wêne bikişînin. Dîlber, ma ji bo hunermenda beşdarî Newrozê dibin? Na, na, ji bo kêfê bikin, bireqsin, wêneyan bikişînin û tevlî pîrozbahiyê dibin. Xwe min nexeyinde lê ev şaş e. Çima? Divê meriv ji bo wê wateya wê li gorî naveroka wê Newrozê pîroz bike. Ma hevalê min ne kesê xirab in lê. Ez nabêjim xirab in. Lê meriv dinihêre hin kes tenê ji bo kêfê beşdarî Newrozê dibin. Naveroka wê vala dikin. Newroz vîn e, azadî ye, Newroz ji nû ve vejîn e. Gere tu wateya wê ji hevalê xwe re bibêjî dîkber. Ji xwe bi sedhezaran kes beşdarî Newroza Amedê dibe. Wê çawa di wê qelebalixê de wêne bikişînin? Welleh tu rast dibêjî Rûken. Kuro ecela wê çi ye û nexwest bilez dixwin? Hela lê binêre û nacî dadiqurta, bi xwe dê tê bifetsî, bifetsî. Kendal dera bi zû kem dereng dim nadî. Wa xêr e ecela we çi ye? Ey xwişkê, ev meh destpêka hemî karan e. Divê em jî ji xwe re karekî peyda bikin. Erê dayê, divê em vê mehê gelek tiştan bikin. Ji ber ku mehek gelek girîng e. Erê gelek bihar hatiye, her der xweş bûye, ew ê Cebar here gund. Pîr, gundê çi, alê çi? Li taxê pîrozbahiya Newrozê heye, em jî herin ji bo wî bixebitin. Erê, hevalan got hûn jî lastîk û êzingan peyda bikin. Heh, heh, tu dibêjî qey Yekîtiya Ewropayê û Obama tevlê Newroza taxê dibe. Cebar? Ha canê Cebar. Tu bi van cil û bergên fermî tekera didî hev û Newrozê pîroz dikî. Kuro eger pîrozbahê hebûna wê xebera me jî hebûya. Ya taxê jî sibê ye. Wellahî hûn derewan dikin. Ê wellahî bi rastî jî ne hewce ez bi van kinca ve tevlê bûm. Min çima van kinca xwe kir lo? Yan ez wana biguherînim. Ya pîrozbahî ne li taxa me lê li Baxlara ya pîrozbahî dayê. Ha. Erê. Aha, li vir jî qebûl nekirine. Bû çend? Yek, du du, sise, çar. Li Mozambîk, Kamboçya û li Washingtonê Newroz ji ber tîpa wê hat qedexekirin. Ya Rebî, ya Rebî, ya min ev fêm kir ma çi agir ketiye we? Yanî çi zerara Newrozê ji we re heye? Anê du çeqel be çi dibe? Yek ji bo we daha zêde xetere ye. Qewet be bavo. Qewet be. Oo bi xêr hatin. Bava ev hevala min Newroz. Serçava Newroz tu çawa yî? Newroz? Newroz na bavo. Newroz Newroz navê wê Newroz e. Na keça min Newroz qedexe ye. Nevruz Nevruz. Na xalo navê min Newroz e. Na keça min navê te Nevruz e. Na welle navê min Newroz e. Aha keça min binêr hemû rojnaman Nevruz dinivîsînin. Newroz qedexe ye. Bavo, qey tu jî wek wan difikirî? Na keça min na, min henek kir. Binêr Newroz dîsa qedexe kirine. Dîsa qebûl nekirine. Ji bo wê min xwest henek bikim hevala te re. Meraq neke xalo, wê rojekî navê min jî qebûl bikin. Ev roj nêzîk e. Bavo berê cejna Newrozê qedexe dikirin, a niha jî navê wê. Ka em bibînin wê çi manayan dîsa bibînin. Kêkê ma ka çaya ma? Ya ez ê aniha bînim. Oho, bû dê cara ji te dixwazim. Dayê, pûşiya min tune, ez di Newrozê de çi bidim dora stûyê xwe? Tu mereq neke, ez ê sibê ji te re bînim. Na, na heyra tu neyne. Ma perê we pir rehin derin dikirin. Ez ê sibê ji ve teva re bînim. Kendal, te pere ji ku anîne ku tu ji her kesî re wisa dikirî? Na bawo, min negot ez ê bikirim. Hevalekî dikana wî heye, ew difiroşe. Ez ê ji ba wî bînim. Yanî belaş e ha. Zêde nepeyve kuro. Hûn dîsa çi peyla dikin? Ha? Hûn dîsa tişeyê dikin hela ka em binêrin îja binê we de çi derket. Merhaba, qewet be ji we re. Merhaba Bedo. Vê saetê de çi digerî Bedo? Ez ji xebata Newrozê tim, ez pir westiyay me. Beşîr, ka çayekê bide min. Bedo çay nemaye. Ê wê demê çêke. Dereng e em ê kafeyê bigirin. Na, kafeyê negire. Bila Qasim here tu li vir bimîne. Ez ê tiştekî bi te re axivim. Na, ew şirîkê min e. Tu bi min re çi biaxivî, bi wî re jî biaxive. Cudahiya me ji hev du tune ye. Ya min got dibe ku karê Qasim hebe diçe, lema min got. Na, tu karê min tune ye. Neyse, ji xwe dereng e, divê ez herim. Ka te got çay çêke. Haya min ji saetê tune bû, şev baş. Ya, evî niha got çi? Ya ka bela xwe jê veke Qasim lo, bedo ye. Dereng bû. Em jî nerabin. Ê de heydê. Kafeye bigirin em herin. Kerem ke. Newroze, Newroze, îro ye Newroze. Selam aleykum. Aleyküm selam. Ew çi ye kuro hûn ji paletiye tên qey? Kekê şex bû paletiya çi yaw? Yaw ew pişte we çi ye ka daynin? Ev xezîne ye xezîne baw. Ev hundirê mirov germ dike. Ev xezîneyekî wisa ne ku dilê mirov şad dike. Werin, werin, hûn jî bistînin. Îro heye sibê tune ye. Werin, werin, bigihîjînê, werin. Werin, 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 werin sêva, werin pîvaza, werin kundira, werin quzil qurtê. Ya ev çi ye hûn çi difiroşin ya? Yaw Xêr e? ez egalan difiroşim, ez pûşiya difiroşim, ez bendikên Newrozê difiroşim, ez şewqeyan difiroşim. Ez jehr û ziqûmê difiroşim. O, vana çiqa xweşik e. Hûn vana difiroşin? Na, nafiroşin. Erê, erê em difiroşin, çawa nafiroşin? Heba we bi çi ye? Birangê min ê delal, ji bo vê şexsa te yê baş egal û pûşî ji te re pênc û bendikê Newrozê ji te re dido û şapqe jî ji bo vê şexsê te yê delal ji te re deh parot. Deh parot. Ka du egala bide me. Kendal bi kekê xwe re mijûl bibe. Ser çava. Hûn ê çi bikin ji vana? Kekê Şêxmûs, em ê vana di qada Newrozê de bifiroşin. Yê qada Newrozê bi rengê van bixemile. Ji xwe ew mabû û ew jî kir. Ma me tiştekî xirab kiriye? We qada Newrozê jî ji xwe re kiri ciyê bazirganiyê. Helal be ji we re wele. Bise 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 kuro eyb e. Kekê Şêxmûs, ji kerema xwe tu dikarî poşetekî piçûk bidî me em mişteriyê xwe bi rê bikin. Soz, sibê em poşetê xwe bisîn em ê denî te bidine te. Gelek spas. Kerem ke birê min. Serçavê. Xwedê bereketê bide birê min. Sifte ji te bereket ji Xwedê. Dênê me bi çi ye? 10 milyon bes. Kaç tere? Kaç ji were? Wey ser çavê min, ser serê min. Xêr û xweşî be. Wa bi çi kirîn? Sermaye ne me hebû. Me hinek jî derdorê peyde kir. Ji xwe tiştekî wisa zêde jî nake. Min mişkên xwe girt. Mişkên çi? Mişkên diz. Ji we kê ji kaseyê pere derxist zû ji min re bêjin. Me derxistiye. Di gund de malek tirsonek hebû ew jî mala wan bû. Ma li gund jî meriv ditirse, Xwedê me nexe tora wan. De bibêje. Qey ji qaz û mirîşkê xwe ditirsiya. Keçê ma wê şî wan ditirse. Qey gotiye dema xwe ser agir de bavêjim lingê wan bişimite û têkevin nava agir. Ê ma qey xirab e, wê di cejnê de milet qaz û mirîşkên qelandî bixwin. Na keçê na heram e. Çima? Çima? Ma qey tu nizanî heya zengiloka stûyê wan neyê birîn, heya xûn jê neyê nayê xwarin heram e. Dilşa, tu dizanî em jî diçin Newrozê. Erê wî em ê bi hev re herin. Wê, ma qey ji we re jî dawetiye hat? Wî li min şermiyê, wî li min şermiyê, Newroz û dawet. Erê wele ji me re dawetiye hatiye. Qasim go li salonê pîroz dikin û go gelek karmend jî beşdar dibin. Go xwe xweşik bike tu yê jî bi min re werî. Wî ma wisa dibe kewê. Ma ne tu dizanî bi wî awayê naveroka Newrozê vala dikin û bê wate dikin. Ma hûn ê herin piştgiriya wan bikin. Hûn ê herin cem Dehaqa. Bi Xwedê îca Dilşa rast dibêje. Newroz cejna me ya kevnar e, dibê gere meriv xwedî lê derkeve. Jin, zarok, mezin, ciwan tev beşdarê Newrozê bin. Keçê ma cejna me ye ha. Erê rast e, gerek meriv xwe hinekî Qasim agir bitekeve. Dema ku xwe li ser agir bavêjî nikê te bişemite û tu li ser serê agir bikevî. Qasim Dehaq serê te bixwe. Dilşa, Dehaq kî ye? Dehaq zilimkarekî mezin bû kewê. Vê Newrozê Newroza xweseriyê ye. Xebat bi coş û şadî didomin. Ma divê wisa be. Bê coş û kêf xebat nayê meşandin ji xwe. Ne were Beşîr? E, rast e xelal dikerîm. Divê coş hebe kelecan hebe. Qewat be ji we re, qewat be. Ya Bedo ji boy Xwedê ma ti derî di tune di van lastika bê deynê wê derê? Ti tênê di vê deriyê kafa min an di dixwaze kafa min bişewitînî? Ya Beşîr Newroz e, ma agir bi kafeya te bikeve ê çi bibe? Na lo xema te ye. Qewet be Bedo. Di çavê min ê Bedo cawere çayekî vexwe. Wele hemû jî baş in. Bijî ji te re Bedo. Ax ciwanî ax! Xwezî ez niha di emrê te de bûma. Wax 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 Evdilkerîm, ma tu xwe kal dihesibînî? Kuro ez hêna xwe wek xortekî 18 salî hîs dikim. Erê ciwanî erê. Beşîr, çay neyne ez venaxwim, ez va diçim ha. Tamam Bedo here here. Hîn tu agir bi kafeya min nexistî here. Beşîr, va ez diçim çavê te lê be baş e. Ha, Xalê Evdilkerîm, em êvarê Newrozê li vê kolanê pîroz dikin. Hûn hemû jî tevlî bibin. Erê erê, va em li vir in. Bi xatirê we. Kekê Bedo. Ha, çi bû? Di hem lastikê me jê heye em cî bînin. Lastik? Erê. Li ku derê? Ciyê hevalê me. Ê wele ya bînin bînin. Bînin heval min. Ho, bînin zarok min bînin bînin bînin. Danin ser hev danin ser hev. Her bijî zarok min. Her bijî ji we re. Hûn dikarin her malê xwe dê. Adê. Qasim. Bêje çi? Elo, ha Dehaq. Kewê zû were em herin ji te re cilan bistînin. Ez û xaltiya xanê em bi hev re derin. Ma wê pîra xanê jî bi me re were salonê. Na, ez ê bi wan re herim. Yaw de dev ji wan berde, ez ji te re dibêjim zû were. Na lo, tu dev ji walî malî berde. Kewê ana tu nayê? Na, nayêm. Wer malê em biaxifin. Nayêm, karê min heye. Kewê! Hade bay bay. Kewê te ji Qasim re got em ku ve diçin? Em ê herin ji te re kincan bistînin. Na lê kinc bincê min hene wala cilê min jî hene na wala ez nayêmê. Ewallah. Qewet be. Xêra te Dilşa. Nav xêrê da bî. Oo, ev çi pûşî û egalê xweşik in. We niha ji bo Newrozê xwe amade kiriye. Gelek jî xweşik in li we jî hatiye. Belê, bi rastî jî pir xweşik in ha. Evan hemî ciwan û spehî ne. Kendal, yeke ji wan rûn hilbijêre bide xwişka min. Ser çavê min. Ma ez ê dilê xalê xwe bêne. Ev ya nabe. Na na, ewa dibe ewa. Ewî bide xwişka min. Xalo viya ji bo ciwanan e. Tu dixwazî xwişka min re bijî pîr. Neyse neyse. Ay! Gelek xweşik bû. Çiqas xweş bû. Kendal û Cabar îcar dest vî karî kirine. Wan pûşî û egalan wê bibin li Newrozê bifiroşin. Wa! Wele ez bim ez mirovên wek we naxim qadê. Wî. Çima dayê? Ew çima? Ma çima kuro? Bêlin ku mirovên pêdiviya wan bi vî karê heye bila ew vî karê bikin. Hûn çima dikin? Ê ma pêdiviya me jî heye dayê. Pêdiviya we çi ye Kendal Efendî? Ya mesela pêdiviya min kontirê telefonê ye û behîs e û. Ya pêdivî ji bo her tiştê ye. Xwişka min binêre ev ne reng û reng in. Ew ê bin qadê reng û reng bikin coşa qadê mezin bikin. Erê ji xwe coşa qadê li benda bazara we ye. De bes e bes e. Zêde nepeyivin. Ka em biçin taxê ji bo pîrozbahiyê. Hadi. Hûn herin ez kendela min e amadekariya xwe bikin em ê wisa werin. De hayde hayde herin herin hûn jî herin hadi. Newroza taxê jî rengîntir bikin ez dikanê digirim hadi. Kekê Şêxmûs di esasinde ez jî dixwazim ji te re diyariyeke xweş bidim û tu jî bi vê diyariyê biçî Newrozê. Tamam ez naxwazim naxwazim hadi em bi hev re herin hadi. De hadi hadi. Hadi ez dikanê digirim. De hadi. Heywax, heywax. Te dî, te dî min tenê li malê hiştin û çûn. Xwedê ev diz e. Ew ê bê perê kefenê min bibe. Ka ez ê çawa bikim îcar? Ev ê baş bû. Eywax, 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 eywax. Pîrê me tu çi dikî te hindik me bes bikuşte ma. Wê dere qişmerê hera te zilavê min qeta. Min got qey tu dizî te hatiye perê kefenê min bibî. Ya Rebbî yaw dizê perê kefenê te çi bike tu jî ecêb ya. Qey tu neçû Newrozê he? Yaw ez çûm karê min derket ez zû hatim lo. Derewçînê hera tu kar. Ê Delal qîza min, ma te nedît pêtên agir çixwest bilind bû, te yê çawa xwe ser re bavita? Ê çima Bedo Kendal davetin? Ê ew mezin in qîza min. We dît Bedo çawa serê govende girtibû govend digerand? Kalo, te dît? Teker û êzinga têr nedikirin, hineka saqoyê xwe ji xwe kir avêt ser agir. Divê agir her dem geş be keça min. Kendal, mamosteyê ziman jî li wir bû. Digot Kendal çima nayê qursê? Qey tu naçî? Ya ma kalo tu nabînî ji ber xebatan û dersexaneyê wext namîne. Ji xwe azmûnên min jî dest pê kir. Rast e, rast e, Cebar wî dixe azmûnê. Divê ka bûye wek min an na? Qeşmer e qeşmer. Kendal derewan neke. Min 20 çend roj in tu naçî dersxaneyê jî. Lo te devê wan kî ser girê de ne wisa? Erê xalo, te çend cara got? Yaw te girê da girê neda, te yû bêje. Ya min girê da. Li malê diziyê çawa xwedî derdikevin? Yaw bavê min wellahî billahî me di perê te dernexistiye yaw. Ya me ji bedostan. Ê ew perê qasê çû ku derê wê demê? Yaw belkî jî bêrî ka te ketibe bawo. Bavo, niha hate bîra min. Ew perê min îro da toptancî. Te ew jî hesab kir? Ê kêm ne ew pere bin. Erê welle ya. Ya li qusirê min nenêrin ya. Na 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 em dizin em dizin bavê me em dizin. Em dizin kekê şêxo em dizin em dizin. Em dizin em dizin kekê şêxo em dizin em dizin tamam. Niha her yekê ji wan bi çend hezara ye. Ya ma tiştek din tune bû we bidiziya. Yaw xêr e Qasim tu di ber xwe de dipeyivî? Yaw tekerê ereba min dizîne. Çi? Tekerê erebê dizîne? Wellahî Bedo dizîne û şewitandine. Tu dua bike ku erebe nebiriye. Na lo îca Bedo diziye. Yaw wellahî ev karê Bedo ye. Ji xwe qasek din wê bêga were vir ku hat dijî bi qirika wî bigire. Yaw tu dev ji teker mekerê berde. Hîn muhîmtir tiştek din heye. Ew çi ji tekere muhîmtir yaw? Kewê golek din avêt min. Qasim hûn futbol dileyîzin? Yaw futbolê çi yaw? Kewê bi min re nayê Newroza Walîtiyê. Dîsa bi malbata Şêxmûs re diçe. He, birako ma min ji te re negotibû. Ya wela dev jê berde ka em rabin prova xwe bikin. Hayda prova çi? Ma tu min tixê dewsa kewê de welleh tu fîstan mîstan li xwe nakim. Yaw fîstanê çi? Ez û te em ê herin. Ka sênîkî bîne em ê prova xwe bikin. A, a deqekî bise. Ev ya bigire. Herî. Were. Hîla neke ha. Na na. Baş bigire. Min girtiye. Ah. Ava şikest ya. Ka sêrî bîne em ê dest pê bikin. Ez aniha tînim. De haydê. Aha. Hevam tepsî anî. De kerem kere beynê xwe ser re bavêje. Na. Ewilê em strana xwe bibêjin. De kerem ke. Na, ewilê tu yê bêjî. Ez? E, kerem ke. Newroze Newroze sibeye pîroze. Yaw ne wisa ye yaw. Ev stranek fermî ye. Nevruz, Nevruz. Ya walahi ez hev qacî zanim. De ka tu kerem ke bêje. Nevruze, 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 Nevruze. Ya ka hiç lo. Weka gaye bora bora te ya. Hadi hadi. Hadi re man prova bikin xwe ser sînê de bavêjin. Hadi. Hadi hadi. Hadi re re re. Ser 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 ser. Hadi. Yahu çey ne bu ha? Ka here careke din. Tamam. Ha bir sekine. Bişkoka xwe dare. Çima? Wê ew der cejnek fermî ye. Çanta jî? Ha. Ha, deka bir sekine. Ez pê bêximê dî. Hazirî? E. Tamam. Bise. Haydi. De. Bavje. De. Ya ya. De muxa bişewtînî ya. Gide xwe ne were. Yani min zî min. Carek din jî. Bise. Dedî. Ya ez çima nikarim ya? Ma canım ya. Agirek mi çim ya? Çima ez nikarim? Ne yaptın hapşatın? Kalatma civara. Eyvallah. Bedo, ka tekerê ereba min? Ya ma tekere ereba te bi min re çi digere? Ya tekeri araba Kasım ne de bir ya? Doktor teker top dikirin. Ya Beşîr taqlê xwe xwariye. Çi karê me bi tekerê ereba Qasim heye lo? Tu eyb dikê Beşîr yo. Ma Bedo tekerê ereba Qasim bi derxîne. Ya ma ji ku zanim erwala tekeri arabayı birne. Ya kaviya jî bigirin ev çi ye hûn wisa xwe rezîl kiriye we lo. Erê lo. Xwarin em çayekê vexwin. Xaltiya xane were serê govendê. Halê de îcarê ev ji min kêm e. Ê dilşa tu were. Gewê em ê ji xwe sibê li qadê têra xwe bilîzin ha. De were lê em di hundir de ne kes te nabîne lê. Tobe, keçê me qey ji vî emrê xwe şûnda nayê serê govendê nakim. Gewê, cil û govend ew qas te hatiye ku bawer bike sibê hemû kamera te bikişînin. Bê welle. Erê welle. Ha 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 tey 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 tey. Ya keçê Qasim, ma ne şerm e, ma ne eyb e tu beşdarî Newroza Walîtî dibî he? Ya heyran armanc ne pîrozkirina cejnê ye. Ha li derve ha li salonê. Na na, te pir baş got. Destê kê di govenda kê de ye anha eşkere bû. Ya tu çi dibêjî? Govenda çi? Tu ji tirsa beşdarî Newroza gel nabî ne wisa? Yaw ji xwe tu heq jî nakî beşdarî Newroza gel bibî. Tamam Bedo tamam, zêde dirêj neke. Ji xwe her tişt eşkere ye. Qasim ji çanda me jî dûr ketiye. Newroz ciyekî girîng digire di ciyana me de. Lê li gorî Qasim ew li pey çandeke din e. Yanî bi naverokek vala te re pîroz dike. Yaw heyran welleh bîlleh ne wisa ye yaw. Ji zû de li pey karekî bûm. Yek ket navberê û ev kar çareser kir. Min jî soz daye ku pê re herim Newroza Walî. Na na, me fam kir. Wele ji bo te her tişt pere û îhale ne. Beşîr tu tê de wisa? Ku derê? Newrozê me em qala çi dikin? Ya wele ez Beşîr va ez ji te re dibêjim. Eger ku tu bi Qasim re herî Newroza Walîtiyê. Ev ya baş bizane, kes ne tê çayxana te û ne tê kafeya te. Û hemû kes jî wê te şermizar bike. Êdî tu bi kêfa dilê xwe birê min. Na na Bedo, ez xwe tême Newrozê ez xwe re çayê bifiroşim û tême Newroza gel, zarokên min jî tev tên ha. Erê wele, Cebar Beg jî du kîs pûşî û egal anîne. Ew jî dixwaze li Newrozê dewlemend bibe. Ma wateya Newrozê ev e ha? Hew ji Xwedê bitirsin ya. Newroz ne weke te herin wê derê çayê bifiroşin bi wê dewlemend bibin, ne jî weke Qasim herin salonan û wisa îhaleyan bigirin. Ne jî weke Cabar Beg pûçî û egelan bifiroşin. Ya ma wateya Newrozê ev e ha? Newroz destpêka rojeke nû ye. Newroz destpêka jiyaneke nû ye. Newroz di dîroka çanda me de ciyekî girîng digire. Ma hûn viya nizanin he? Newroz ne ciyê bazirganî ye.